Di yekê Hezîranê de jiyana asayî ya nû dest pê kir û gelek tedbîrên vîrusa koronayê hatin sistkirin. Ji yekê Hezîranê ve bi taybetî li bajarên Bakur halet zêde bûn. Li gorî ragihandina çavkaniyên qada tenduristiyê, li nexweşxaneyên Diyarbekirê rê ji nexweşan nemaye. Doktor Kamîr Yilmaz jî li nexweşxaneya Şewbê zarokên nexweşên koronayê derman dike. Doktor Kamil Yilmaz dibêje, li gorî mezinan zarok baştir ji koronayê xilas dibin, lê divê neyê jî bîrkirin ku zarok jî hilgirên koronayê ne û divê zarok jî werin parastin. Genel seyri çocuklarda evet erişkinlere göre daha iyi seyretti. Li gorî mezinan rewşa zarokan baştir e. Heta niha tu zarokan li vir canê xwe ji dest nedane. Lê dibe ku nexweşiyên din ên zarokan hebin û vîrus bandorê li ser wan bike. Divê malbat zarokan jî bê mask dernexînin derve û zarokan jî di vê mijarê de şîret bikin. Gelek zarok li ser piyan tên dermankirin. Lê divê neyê jibîrkirin ku heger zarokek jî bi koronayê bikeve, dibe ku hemû endamên malbatê bi koronayê bikevin. Ji ber wê yekê ya herî girîng pabendîbûna rênmayiyan e. Li gorî ragihandina bijîşkan heta dawiya Gulanê jî korona di kontrolê de bû. Lê belê bi destpêkirina pêvajoya asayîbûna nû welatiyan gelek rênima binpê kirin. Li gorî ragihandina Wezareta Tenduristiyê jî li bajarên wekî Diyarbekir û Sêrt û Êlih û Şirnex û Wan û Agirê halet zêde dibin. Dayik û bavê Weysel Pervane jî bi koronayê ketine. Ew dibêje, Ji destpêka koronayê ve nehiştin dê û bavê wî ji mal derkevin. Lê ji bo lihevanîna hin malbatan, bavê wî ji mal derket û bi koronayê ketin. Ev kurmancê me heya tişt ney serê wa tişkî nizanin. Em dibên nabê bi ser ev de neçin yanî hinkî dev ji va dest û girtin û maçikirin û mewlûd û niza çi çûndin û hatinê dev ji wa tişta berdin heya vî nexweşiyê ku biqede. Ama heya ney serê kurmancê me yek Pir guh nadin tiştê ewa. Cîkî mîna Enqere, Îstanbul ku 30 milyon însan tê de ne, way nexweşî kêm dibe ro bi ro ê me şeherê me ro bi ro zêde dibe. Ji ber ku va tiştê ewa dîqet nagirin. Em dixwazin ku mileta me va tiştê ewa dîqet bigire. Li gorî ragihandina bijîşkan bi pabendbûna rênimayan dê halet kêm bibin, lê divê welatî bê mask negerin, ji bo şîn û dawet û mewlûdan li hev kom nebin û du metreyan ji hevûdin dûr bin. Bijîşk dibêjin ev vîrus bi tevgerên mirovan belav dibe û hêj dermanê koronayê nehatiye dîtin û nayê zanîn ku dê di pêşerojê de bandoreke çawa nîşan bide. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.